Li Mosko Doktor Vadim Makarenko lêkolînerê li Navenda Rojhilata Navîn li gel min e. Doktor Makarenko bi xêr hatî. Tê çaverêkirin ku di demeke ne dûr de hevdîtineke sê alî di navbera Putin, Erdogan û Esed de çêbibe. Erdogan vê yekê dixwaze û ji Putin xwestiye. Bira min ev yariyeke gelekê bi zehmet e. Erdogan ew ê vê yariyê xilas bike. Ew mikure li ser wê yekê ku ew tiştê wî divê bi dest bixe. Pêraya min jî gelek zehmet e ji bo çareserekê bigerê ji bo ku li Sûriyê der biçe. Lê ew ê dawa li Pûtîn bike ji bo yekê li hevkariya wê bike. Çunke ev jî pirseke girêdaye bi yekparçeyî û pêkhateya Sûriyê ve. Doktor, min hez kir vê bizanibim. Yanî wê Putin di vê bazarê de ji Tirkiyê daxwaz bike ku ji Sûriyê derkeve? Tirkiye got ku ew ê êrişî Sûriyê bikin, ew ê êrişî Hesedê bikin, belam Rûsya û Amerîka hewl didin ku Erdoganî rawestînin û vê yekê neke. Niha ev pirse ku bi vî alî neket, bi vî awayî neketin. Ji ber vê yekê biraya min ew e ku Erdogan êrişa xwe tecîl an ku paşê xist. Her wisa Erdogan hewl dide kobûnewê digel civîna digel Beşar Esad rêk bixe lê serkeftî nebûye. Baş e. Çarenivîsa Rêveberiya Xweser Doktor Vadîm dibe çi? Piştî van hevdîtinên Erdogan, Putin û Esed. Ev derbarê Erdogan ye pişt bi Erdogan nabeste. Ev pirseke girêdaye bi Sûriye ve girêdaye divê rêkeftinek hebe li ser astekê ku otonomiyek çêbibe. Dibe ne rêveberiya xweser be yan jî tiştekî din be tenê divê çareseriyek bihê dîtin. Niha rêveberiya xweser hêzeke rastîn heye û her wisa pêgehekê rastîn heye. Ji bo yekê gelekî zehmet be balansek hevsengiyek çêbibe digel wan û her wisa Beşar Esed û ew ew ê bigehin aştiyeke her hevlayen ji bo ku li ser otonomiyekê rêk bikevin. Ev ji tiştekê gelekî bi zehmet e. Divê garantiyek ji aliyê Rûsya û Amerîka ve hebe ji bo vê keysê. Yanî doktor min hez kir vê bizanibim wê Rûsya Piştgiriya formeke otonomî bike li Sûriyê ji bo Kurdan? Bi awayekî giştî ew ê palpiştî bike. Lê ev e pirsek niye Rûsya ve girêda bêtin. Me destûrê Sûriya pêşniyaz kir. û karêndir kirin ev e pirsek niye bi me ve girêdayî bîtin. Divê aliyên din ev wekû Kurdê Sûriya û Beşar Esed rêk bikevin ji bo ku li ser vê otonomiyê rêk bikevin li ser çi astek hebe ev otonomiye. Kurê Sûriya otonomiyek gelek mezin nebêt lê wan divê otonomiyek hebêtin û garantiyek jê re bihê dayîn. Her wisa. Otonomiyek jê re bihê dayîn. Baş e wê Doktor Vadîm Mosko Mosko yanî bi rengekî ji rengan meselen hem Lavrentiev hem yanî Wezîrê Derve yê Rûsya Lavrov yanî her demê daxwaz kirine ku divê Kurd xwe ji Amerîkiyan bi dûr xînin nêzîkî Şamê bibin. Rûs di vî warî de dikarin bibin alîkar. Yan jî zextekê li ser Şamê bikin ku mafên Kurdan qebûl bike. Tu zanî ku gerentiyê niha di bardoxê Sûriye de Amerîkî ne. Lê di Amerîk Ev jî xeletiyeke Amerîka ye ku çi tiştan li wê navçeyê nake. Hîç kirdarek niye. Tenê temaşa dike barûdox çawa diçe. Te ava zor zor spas Doktor Vadim Makarenko lêkolînerê li Navenda Rojhilata Navîn ji Mosko mîvanê min bû.